Em hemî pêşmergey ne, em hemî hatin hatin. Em hemî pêşmergey ne bi welat can fîday ne. Lê pêşmerge mifreq mifreq diçît ta digihîte erkê xwe. Kesanek jî trombêlên modelnî û fênik da caran diçine sengerên pêşmergeyî, wêneya digirin û belav dikin û navên mezin hene. Zaroyên pêşmergeyê di xaniyê di kirê de ne û dibirsîne. Lê xaniyên wan li serê gira hatine dirustkirin û kes tê de nîne. Zaroyên wan car li mezreê ne û car jî li geştên ji derveyî welatî ne. Ev bi vî rengî rewşa jiyara pêşmergeyan ya xirab e û kesanek jî berhemê mandûbûna wa dixwin. Ev e siyaseta wan e, xelkê me birsî kirîn da bo wa daîme hazir bin wekî haşa yanî wekî tajiyekê bibin nêçîrê. Pêşmergê dêrîn niho kirêdar e nan nîne bi xwe. Ma şerm nakin. Ma qiyade şerm nakin. Heker kurdperwer bin da şerm kin. Çimkî xelkê me pêşmergatî dikir, xelkê dî kedek dî bi xwe dikir. Wez'ê wan baş bûye û zengîn bûne, pêşmerge her ma feqîr. Kurên wan xwendin û biçûkên me man nexwendewar. Ev tişte hemî bije evên ev rûke ji bîne pêşmerge eynî xwelî bi serê wan de jî dikin. Hêvîdarim ez gazî hemû hemû hêza pêşmergeyê Kurdistanê dikim. Hemû gerîlya. Guh xwe nedin boçûnê siyasî deyê tifekê xwe êk venekin. Ev tawaneke hind mezin e. Ez însanekî bawermend ke Xwedê dibêjit hemû gunehekê Xwedê hez kir dê efû kir ma eda şirkê nebit. Şirkê efû nakit Xwedê. Ev e jî wek ev tawana nayet efû kirin. Ew ê kurdî bi kurdî bide kuştinê bo rejîmên dagîrker baş bizanin tarîx çi efûa lê nadit. Pêşmerge ku ji nav şerê DAIŞ derkeftiye li şîna ku bihête padaştkirin û awirek li rewşa wî bihête dan, Berev şerekê dîtir ve tête arastekirin. Şerek ku kes şanaziyê bi şehîdên wî nebet û bira berê çekê xwe bidete sîngê birayî û keyfa dijminî bi xwe bînît. Ev şere wekî şerê birakujiyê salê notan avîtin çunku ev rûke sedem hate gorîn piştî 20 û tiştek sala da. Ev şere xwedê neket eger ev şere hate berpakirin hêwirkirina wê an jî xwe vekêşan di vî şerî de dê geleka bi zehmet bîtin. Belkî belkî kêşîte wî rade çunku dê berjewendiyet aborî hene di nav vê meselê de. Belkî heta bes ku êk bû me vî agirê bi tamirîn te ve belkî em pê tivî hindê bîn rêkeftineka diya ya ya dirêjxayena çi bêjnê ya aborî ya girêbestekê li gel çêkin heta bû me vî agirî careka dî vemirînin û em çîne rewşa xwe ya asayiyê de. Mixabinî lazim e me jiyana pêşmergê xwe gelek xweş kiribaye piştî piştî ev qurbanîdan û ev ev bergiriya wa li herêmê kirî şerê DAIŞ de ev rûke mixabinî bikevine şerekê dî de û ne di berjewendiya me de bît belkî dê di berjewendiya dagîrkerê di welatê me de bin. Her çend e tana hîç vekolînek li dor aloziyê di navbera Pêşmerge û PKK'ê de nehatiye kirin û rastî xuya nebûye, lê partî PKK'ê bi şehîdkirin û birîndarkirina Pêşmergê li qeza Amêdiyê û nahiya Derkarê tometbar diket û pkk jî van tometa red ket û daxwaza danûstandina diket. Lê metirsî ji dariştina planeka şerê birakujiyê tête kirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.